دم پالaya genim û cih li Rojavayê Kurdistanê hatiye û rejîm xwe ji bo komkirin û kirîna berhemê çandiniyê dike û bihayeke ji her yek ji berhemê genim û cih re daniye û rêveberiya Xweser a got peyedê û hevalbendên wê li Rojavayê Kurdistanê ragihandî hîn tu agahî li ser şêweya firotina wan berheman diyar nekiriye. Lê cotyarê Rojavayê Kurdistanê dibêjin her berhemên wan wê ji bo rejîmê bêradest kirin. Li ser şêweyê firotina genim û cih parêzgarê Hesekê Mihemed Zeal el Elî bi cotiyarên Qamişlo û Derikê re li bajarê Qamişlo civiya û di civînê de behsa berhemê genim û cih û kirîna wan ji aliyê rejîma Sûriye ve hat kirin û parêzgarê Hesekê jî biryar da gonavendeke kirîna cih li bajarê Derikê veke. Li gorî raporteke televizyona Semaya rejîma Sûriye, goberiya du rojan parêzgarê Hesekê Mihemed Zeal el Elî bi cotiyarên her du deverên Qamişlo û Derikê re li bajarê Qamişlo civiya ye û di civînê de her wiha behsa rêgirên firotina cih û genim û dûrbûna riya di navbera Derik û Qamişlo de her wiha destdanîna Daişê li ser yên goş Hesekê digihên parêzgehên din yên Sûriye hatiye kirin. Li gorî wê televizyona rejîmê got parêzgarê Hesekê soz daye cotiyaran ku hemû kêşeyên wan bên çareserkirin û gotiye wê navendeke kirîna cih li Derikê veke û ew kesê ku berhemê xwe bifiroşe hikûmetê ew kesekî niştîman perwer e. Li gorî heman televizyona rejîmê ku rêveberiya çandiniyê ya Hesekê pêşbînî dike ku ji 400 heta 500 hezar ton genim û nêzîkî 600 ton ji cih jî ji parêzgeha Hesekê berhem bîne. Parêzgeha Hesekê ku bi devera Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê tên naskirin, parêzgeha herî dewlemend e berhem anîna genim li Sûriyê û ji dera sereke ya berhemê genim ji rejîma Sûriye re.